Li kampa Gewrigoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê bi hîdariya pakrewanê Pêşmerge Mesûd Ebdirehîm ku di bûyereke hatin û çûnê de li ser riya kampa Gewrigosk û Dare Şikranê roja pêncşema borî şehîd bûbû, ji aliyê Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve îro di roja xwe ya siyan de berdewam dike. Belê zor spas bûa. Em bi navê Leşkerê Roj Hêza Êk, Betalyona Êk, serexweşiyê li xwe û binemala şehîdê xwe Mesûdî dikeyn û înşallah cihê wî û cihê hemî şehîda biheşta berîn bîtin. Bi rastî hindî pêşmergekê me wekî pêşmergê me di amê Leşkerê Roj û bi taybetî Hêza Êk û Betalyona Êk ev e destpêkê were em gel de bûyne û Em zanîn kanê şanê di wa çi ne û mêrxasiya wa çi ye û geştîne çi astî û wek dibêjin bedaxe wa jî yanî misteqbelekê baş li pêşiya wî bû û dew texeruca dewra wî bû û keyfeka mezin bû çêbibû. Çavê me hemiya jî de kurekî gelekî baş bû, gelekî destpilîneka eskerî ya êkcara mezin hebû û înşallah her ez dibêjim eve cihê wî biheşt bîtin bizneha Xwedê. Û bi rastî kurek bû destpilînêt wî di warê leşkerî de, di warê eskerî de yê miltezim bû, hindî tu bêjî kurekî baş bû, yê xizmetkar bû, di şerê di xwe de, di wacibê di xwe de, silmî jî û li herbî jî her duka me çi kêmasî li def nedîtbûn û înşallah pêşmergê di me hemî jî wekî wî bin û baştir jî lê bên û cihê wî biheşt bît bi zina Xwedê. Em spasiya hemû kesî dikin, kesê me re bê dê rawesta heta me şehîdê xwe bira bi cih kir, me bira ber avê, me derbasî wî alî kir, Kurdistana Sûriyê kir. Em spasiya çi birayê me yê heyî alîkariya me rawesta heyî, em spasiya wî dikin. Hêza yekê dikin, hêza pêşmerga ku hat li canbê me sekinî me re rawestan û tevlî eza me bûn. Eza ne eza me tenê bû ya wa teva bû. Rastî her şehî her pêşmergek bi rengekî şehîd dibe hinek sengerê şer de, hinek di va çûn û hatinê diltezîn de hadiseyê trafîkê û hinek ji wacibê xwe wextê tên şehîd dibin. Ev hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê nin. Em serxweşiyê li malbata şehîd dikin. Ew kesê Ev şehîdê he perwerde kirî bi rêbaza Berzanî de di rêbaza kurdayetiyê de ji ber bikare dîfaê di ber maf û kerameta miletê xwe de bike û carekî dî serxweşiyê li hemî xelkê wî û mirovê wî û ehlê wî.